Tu her bike wek Selah Bedriddîn, şirovekar be, pir bike lêkolîn, girgir bi vê gelî nazik û şîrîn, ma te ji xwe xêr e serê xwe dîşîn. Her bike wek Sifûk û Hekîm Beşşar, di mala xwe de bike xebat û kar, her wekî Mûsa û Hec Derwîşê Mirdar, bibe xûlamê duşminan û neyar. Bibe şêrê Kurda rûbiyên Turka, wek Salih û Aldar bibe dûvika, wek PKK çêke wan çîroka, ji vira lehengî bavêje dîroka. Her wekî hemû serkerdeyên bireve, mal û mewal komke welatin derve, kûz û hev bişkînin ma te çi pêve. Kansinc nîne ji te îro pêve. Eger tu puşman î, tu bike her wekî Mistefa Cuma û Şêx Alî û Baqî, ser pelekê soz û biryar îmzekî, xîn jî xopandinê tu karî nekî. Tu wekî vê miletî her biçe, kêf û seyran bo xurtekî qenc e, ba malbata xwe bijî pê armanc e, carna çê û carna neçê tu aza sinc e. Tu here qurban, tu here qurbanê tu bûye qurban, Soz em ê baş li te bikin temaşevan, te çawa darve dikin ew teresin Îran. Xem nexe em dilsoz in di van waran, pê re em ê vegerin jinin xwe û dêlikan. Em soz û sunda didin bi serê te, em ê hildin tevî heyf û tola te. Ma tu nizanî derew çi ye gelê te, ma heyfa kê hilda ta hildin heyfa te. Qiswesiz be em ê çêkin sal vegera te, em ê gelekî bidin pesn û coşa te, çîrok û helbestan û stranan bêjin te, bêjin zarokên xwe lehengin te.